Bînerên hêja û giranbiha êvara we xêr û xweşî bê. Em digel we ne waneyek dîtir ya zimanê Kurdî ew jî li ser cînavên kesan ne. Di zimanê Kurdî de wek hûn dizanin gelek cînav hene. Cînav bi wateya cihê nav digire yanî xuya ye ji navê xwe cihê nav digire. Ev du taybetmendiyê wê heye. Yek jê cihê nav digire û ya dîtir jî nahêle dubare bibe yanî. Ew dubarekirina nav jî pê cînavkê li wê tê bikaranîn. Divê da gelek wek me gotî gelek rengên cînavka hene. Cînavkên kesane yên sada an wek dibêjin wek di rêzimana Kurdî de hatî yê xwerû yan jî yên rasterast û cînavkên cînavên kesane yên tewandî yên rast û rast û cînavên amajekirinê an nîşanderê yên pirsiyarkirinê gelek rengê wê hene. Îro em ê wana xwe li ser du cînavan du cînavên kesana du renga em ê li ser wa îro em ê wana xwe ji bo we ji bo Derbend TV temaşevanên Derbend TV yên hêja em ê pêşkêş bikin. Cînavên yekê weke me di hemû zimana de di îngilîzî de dibêje personal pronouns wek dibêjim ev di hemû zimana de hene. Zimanê Kurdî de jî cînavên xwerû pêk tê ji ez, tu, ew, em, hûn, ew, an ewan. Ev di zimanê Kurdî de eva ev cînavkên xwerû weke me gotî qertafên we hene. Qertafên we bi dawî tê qertafên we eva hinê ez ez bi dawî tê bi î û im em ê vê binivîsin nizanim ji evî we xuya kiriye an î û im û me. Ev dema nav nav bi tîpek wek bêjê me hîn gotin heşt tîpên dengdêrên Kurdî hene dema nav pê biseknê bi tîpek dengdar yanî ewa bêjê bêdeng biseknê ewa î im pê ve dibî. Ya dîtir heger ev tîpek ji va tîpên dengdêr weke me emaja pê kirî a, î, u, ay, o, yu pê ve heger biseknê ew Ew me bi qertafê wê me ye. Weke em ê bo nimûne bêjin, bêjin ez azad im. Ev qertafê hinê pê ve. Eger ji aliyê eger ji aliyê we bi xuya bê ev qertafê hinê ev pê ve. I am. Lê heger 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 bi tîpeka bi tîpeka dengdêr bi dawî bibe nav dibê weke bêjî ez navê kê re şêrbo bê ez şêr bo me. Ev qertafê me pê ve pê ve bû. Em li ser ez em rawestan bi her du qertaf pê bikin. Em ê werin li ser tu. Ev tîpa tu jî bi çi sekinê dê yan ay bi vê tîpê qertaf bi dawî bê yan dê va her du tîpê hene. Ev jî dema dema bi vê disekinî ew jî bi vê bi dawî dibe ew jî divê weke me gotîn tîpên dengdar bê. Dema nav bi tîpên dengdar bê ava hemê tê. Wek nemûne em dikarin bijin tu azad î. Eva hemê azad in. Ev pê lê ev tîp ji ber ev tîpa me tîpek ya bi dawî û navê azad tîpek dengdar e, tîpek bêdeng e. Lê dema tîpek bi deng bê wek bêjê tu Tu nazî yî. Ev tîpa ê tîpek dengdêr e. Dema pê rawesta tu nazî yî ev qertafê henî î ê pê ve dibê dema tîp dengdêr bê yan jî bêje tu reşo yî tu reşo yî tu reşo yî. Ev me got dema tûbê ve herdu tîpa ve herdu qertafa di rawesteyê hevoka me bi van herdu qertafên hinê di rawesteyê. Li gor li gor tîpa dawiyê jina li gor tîpa dawiyê jina tîpa tîpa eva ew Ew yek yekjimêr bê. Dema yekjimêr bê. Ev ew yekjimêr bê. Ev ew yekjimêr e. Yekjimêr. Dema yek bê. Ev jî bi ev jî bi di renga qertafên wê bi di rengaya rengê têya û rengê ya ye. Em ê werin li ser vê em ê wê jî şirove bikin. Ew çawa ye? Em ê bêjin ew ew şîrîn e şîrîn e ew şîrîn e. Bi vê dawî bû dema Şîrîn bi tîpek bi tîpek neliv bi tîpek wek bêjî bêdeng rawesta ev ê bêdeng bê. Lê dema bi tîpek dengdêr bi dawî bibê bes em bêjin bo nemûne ew Leyla ye. Leyla Leyla ya. Başa me dît ev dema dema ew yek jimêr bê yek bê ne do bê. Ji ber ew ji gelekî re jî tê gotin û ji yekî re jî tê gotin. Em ji vê jî wek bijê bi dawî bûn. Tîpa dîtir bibûrin cînavê dîtir em em weke bêjê gelek in yanî done sêne çarin bêhtir ji yekî ne. Ew jî bê bê î û in dawî bê û bi na. Em ji vê em ê ku bo nemûne me got ev em bi di bi di ewa dawî dibê em ê vabin xînin em ê werin vanî. Em bêjin bo nimûne em bêjin em ji Efrînê ji Efrînê ne. Em ji Efrînê ne. Dema tu ê te sekinand ewa tîpek dengdêra te ên û a pê dikir. Lê dema te got em ji Efrîn in, em ji Efrîn in başqe divê î û in pê dikir. Em ji Kerkûkê ne. Em ji Kerkûkê ne. Ev tîpa hemî bi kê sekinî kê navê Kerkûk bi tîpa kê bi dawî bû ev tîp jî tîpek bêdeng e. Ji ber wê î û in hat. Wek me gotî dema tîpek bi dawî bibe em ê bêhtir Efrîn çê bibe em bêjin Efrînê cû çê bibe em bêjin em ê navekî din bêjin em Qamiş ne. Em jê Qamiş Qamişlo na. Em.